niha ji ber deriyê rêxistineke mirovî vedigere ku daxwaznameyek pêşkêşî wan kiriye, tê de daxwaza du lingan dike. Kefa Ezîz Mehmûd 15 salî ye, ji zikmakî ve her du lingê wê berovajî ne, li ser kabokan hatin û çûnê dike. عم أعاني كتير ويعني ما أقدر إنه أشتغل أي شيء. Ez gelekî aciziya wan dikim. Ez nikarim tu karî bikim. Lewma ez dixwazim neştergeriyê bikim. Min nexwend ji ber ku ez nikarim biçim dibistanê. ما درست لا. ما درست لأنه ما قدرت أقدر أروح على المدرسة. ما كان في حدا يوديني يجيبني. Kefa ku bi xwe ji bajarokê Şedadê yê gundewarê Başûrê Hesekê ye, bi malbata xwe re li ber zevî û pezên xelkê li bajarê Dirbêsiyê Rojavayê Kurdistanê bi heqdestê xwe şivantiyê dikin. Nixuriya neh xwişk û birayan e. Diya wê dibêje dema ku hat dunyê pizîşkan ew bêhêvî kirin ku çareserî ji lingê wê re hebe. Lê niha dibêjin take çareserî ew e ku lingê wê di ser kabokê re bê jêkirin û piştre lingekî çêkirî jê re bê siwarkirin. من ولدت هيك من ضحكنا عليها شفنا. Ji dema ku ji dayik bû wilo ye. Me dît lingê wê xwarin. Me bir ne bir gotin çênabin. Niha dibêjin çareseriya wê bê jêkirin û lingê sinayî jê re bên danîn. Lê ez ditirsim çênebin. Pere tune. Eger heba lê xwedîkirin bi zor e xweska çêbiba. يصير لها رجل. Kefa rojekê jî dibistan nedîtiye û jê re bûye hesret ku jiyaneke wekû jiyana tevaya xelkê bijî. Her çende neştergeriya jêkirina dest û lingan li Rojavayê Kurdistanê heye, lê pizîşk dibînin ku parçeyên laş yên destçêkirî an ku sînaî yên bi kualîtiya baş li deverê peyda nabin. Vîviyan Fettah, Rûdaw, Gundewarê Dirbêsiyê.